Her êvar xort û mêr ji taxên bajarê Hesekê diherin lîzgeha û futbolê dilîzin. Ji xwe re tîmên futbolê yên gelerî damezirînin û ji heftiyê du rojan dilîzin. Ferîq xort ê xortê harê ne. Xort xwe din hevdû tên melebê ji xwe re vê dekê dilîzin. Ehya şebiyê jê re dibêjin. Ji xwe re diwenisin saetkê dilîzin û muba du ferîq in. Xwe dikin du ferîq. Ev şeş heb û ev şeş heb. Û ji xwe re dilîzin saetkê dilîzin bêhna xwe derdixin diwenisin û dirin malê. Ehya şebiyê ne, ehya şebiyê ne, ferîq ehya şebiyê ne ji xwe re xort ji xwe re tên diwenisin. Wek tu dibînî vay mewcûd in. Bê wensa xwe tînî ji xwe re û saetkê der bêhna xwe derdixin û dirin malê. Her wiha lîstekvan tekez dikin li ser erêniya werzeşê ya tenduristî. Ev şebabê harê ne walla em hara kin giş te nas kir biçiro. Em her isbuê dim wara dîzin ji xwe re ê harê. Yani riyada baş e. Yani ne şert in walla cahil bi mezin bi biçûk bi riyada baş e ji bo sihetê te nas kir biçiro. Û wensake zaid riyada siha te nas kir biçiro. Ana riyada fêda wênî nefsî heye fêda wênî Siha yanî te nas kiribe çi xasten ez nesihînim kîjanê ne şertê cahil bileks ez nesihînim êk bi emir mezin bê riyada bike çêtir ji cahila te nas kiribe çilo û riyada yanî jê xweştir tineyî û ev şebab giş û ne em tenya neka saetek din wê şebabin dibên ji xêr hera nefsa cemem ji salihiyê ji miftî ji kelasê ji nasra ji cemîê mintîqa tên dilîzin ji xwe re te nas kiribe çilo. Her saetek şebab tê ji xwe re dîzin xwe dicemihînin û tên dîzin. Bileks anaka tu binere îhtîmala anaka ji saeta dû me dê ji vana bi emr mezintir. Te nas kiribe çilo. Leyaqeta însan çêdibe û riyada gelkî baş yanî. Bi giştî welatiyên bajarê Hesekê ji werzişê hez dikin û nemaze lîska futbolê. Lê pirsgirêk ew e ku lîsgeh li bajarê Hesekê pir kêm in. Dara Ebdo, Hesekê.